Spas hevû xewnik bî. Xewnik bî solê di hezorî. Min digot ya xwedan kîçok wextekî warê û miletî te ji her gundek yekê pîşê te rûnê û gul gotinê xwedê ne. Hevû xewnik bî. Hero ev çavê xwe dibînim. Halleluya. Spas bo xwedan. Kam çepikî ji xwedê re bikin. Saet xweş ji xwedê re. Em pir dêndarî xwedê ne. Ê di duyê vê xokê me êk teranî me digot, ez nizanim navê te çi ye. Pir saet xweş, xwedê te istixdam bike hîn û hîn. Em li ezman bîn. Em li ezman bîn. Û kîşkom tu do neketo û kîşkom ez hil nekişomo. Bes ez ê tiştekî barobîm. Rûyê toliyê em kê tim dijwir bin. Doketin tune ye. Fesat xwe ji bo te û Xwedê te hîn û hîn îstixdam bike ji bo Xwedêyik di te de xuya dibe. Emîn. Ka em çepikî ji Xwedê re bikin ji xwe pê nare. Emîn. Werin em serê xwe em serê xwe dêxînin em duakî bikin berî ez dest bi gotinê Xwedê bikim. Xwedan pêşiya gotina te Xwedan her serîk Xwedan xor dibe Xwedan. Her kevokek, her kovik Xwedan xor dibe dişkê. Xwedan pişiya te em em dêndarî te ne. Xwedan em dibêjin em ji te hez dikin Xwedan. Em ji te hez dikin Xwedan ji ber vê yekê Xwedan em hatin ba te. Da ku Xwedan tu bi ronahiya xwe Xwedan hîn û hîn tu dilê me ronî bike. Da ku bi ronahiya te Xwedan em te nas kin û bi naskirina te Xwedan em azad bibin, em rizgar bibin Xwedan. Xwedan were di vê demê de Xwedan ser her serîk Xwedan, her kesek li vi derê Xwedan. Da ku em ji vir derkevin Xwedan, çawa em hatin vala, em derkevin ji vir em tijin e Xwedan. Em tiji bibin ji giyana te yî pîroz Xwedan. Were Xwedan Gotina te nav destê te ye, bide me Xwedan em tiştek ji te bistînin Xwedan. Bi navê Xwedan Îsayê Mesîh. Amîn. Amîn. Haleluya. Xwedan we pîroz bike. Xwişk û birayê delal ez pir kêfxweş im. Xwedan wextik din da me. Yanî wek birayê min qisîs Nîhad ji min xwest ez ser Obedye denkim. Sifrik heye di di pirtûka pîroz de di Kitabil Muqedes de. Jê re dibêjin Obedye. Hin cara heger wedî zimanê min qulibî ser fusha, qusêra min av kin ewa no ewidî me. Heger wisa nemeşî yanî ez ê mihewele bikim bi zimanê efrînî ez ê deng kim yanî. Em ê ser sê çor nuqta deng kin. Destpêkê wek muqedîmak Obedye kî ye, çi ye, kîçok sifrêgên de hatiye ozmîşkirin, çûbî mesela vê tiştnokî em ê bêjin û paşê em ê Sifir Obedya em ê biqesimînin, teqsîm bikin û paşê em ê ser Obedya îbara an çi ye û paşê em ê çend ayeta ji Obedya em ê bixwînin û em ê ser gênde bisekinin û em ê şîrove bikin, şerh kin û toliyê em ê mêzekin Mesîh, Xudan Îsa Mesîh di vê sifirî de heye. Yanî yanî heger ji Ehdil Qedîm e. Çi eleqa Mesîh di bi sifir Obediyê re ye? Emîn. Fe ji kerema we hino giş em bi hev re bin û ez limêj dikim bi navê Xudan Îsa Mesîh Xudan dilê me vê dilî, vê dilî û vê dilî jî vekê û vê dilî jî vekê da ku em bi hevdi re em giş fêm bikin Xudan çi dixwaze îro bi me re bêjê piş pirtûka Obediye. Destpêkê Obediye Heger hûn dixwazin binivîsînin yozmîşkin jî binivîsînin ji ber ku pir xweş e hûna em em bielimin jî. Destpêkê Obediye, sifir Obediye bi xwe bi xwe wî yozmîş kir. Yanî el katib huwe nebî Obediye. Tarîx el kîtabê kiçik hat yozmîşkirin sifir Obediye. Sifir Obediye di tarîx cemgên de hene. Di tarîx bes tarîxê herî yanî nêzîk ê sift ez ê biwedim. Destpêkê yanî tarîxê sifir Obediye dest pê kir esnaa hukm Yehoram. Esnaa hukm Yehoram fi Yehowaze solê 853 heta 841. Hevo tarîxek e. Tarîxê dudiyê esnaa siqût memleket Yehowaze. Solî 587 heta solê 586. Ez ê dîsa îade kim, Tarîx el kîtabê, ewwel tarîx esna hukm Yehoram fi Yehowaze solê 853 heta 841 qebl el Mesîh teban. Hevot torîxike û torîxê din esna suqût memleket Yehowaza bi yedil Babiliyîn, bi destê Babiliyîn memleketê Yehowaza hilweşî salê 587 heta 586 berî Mesîh. Teban ê herî nizîk ê siftah esna hukum Yehoram. Emîn? Ê معناتها سفر عبدية عبدية يزمش که تاريخ الكتاب مازوني سالê 853. Ji kê re hat yozmişkirin? Sifir Obedya. Sifir Obedya hat yozmişkirin ji memleketek, navê wê memleketê Edûm. Edûm. Û hir û heta ez wazê xwe xelas dikim û nê sekin ekê pir çêrê Edûm bikim. Bes berê em çêrê Edûm bikin, memleket Edûm heva yanî Sifir Obedya bizzat ji memleket Edûm re hat yozmişkirin. Teyib em kê nas kin Edûm kî ye? Heger hûn kanibin min re herin Tekwîn, manê em fehm kin Edûm kî ye û ji ku derketiye. Tekwîn Tekwîn 36 wek qisîsta min re gotî ekê wextê xwe bibin. Amîn. Amîn. Feqe hazir bikin. Amîn. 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 Tekwîn 36 Tekwîn 36 Di ededo, di Tekwîn 36 de ededî yekê dibî çi? Ve hâzihi mewalîd Îsa ellezî huwe Edûm. Sekin? Ve hâzihi mewalîd Îsa ellezî huwe Edûm. Û herin ededî heyşt, ededî heştê dibî fesekene Îsa fî cebel Seîr ve Îsa huwe Edûm. Manete Edûm kî ye? Îsa. Teyib. Edûm Îsa ye. Teyib. Îsa kî ye? Îsa bi xwe birokê Yaqûb e. Û Yaqûb kî ye? Yaqûb û Îsa qiçkê kê ne? Îshaq. Û Îshaq kî ye? Qiçkê Îbrahîm e. Lewê Îbrahîm e. Manete Yaqûb û Îsa Îbrahîm kolkê gêndo ye. Mêzekin. Manete Edûm kî ne? Bof kolkê gêndo Îsa ye. Îsa kî ye? Birokê Yaqûb e. Temam? Pir em muhim em vê tiştî fehm kin. Niha ka em mêze kin ji ber ku pir ekî ser Edûm deng kim, mane isim Edûm û heger xokê me konê me ro xerîte derxînê, mane isim Edûm xerîtê Edûm em derxînin ji bo em zanibin li ku derê ye hev bajoro li ku derê bî, heger xokê me konê xerîte ji me ro derxînê ew birokê me. Mêze kin. Heger win dibînin heva memleketê Edûm e. Heva memleketê Edom e, heva memleketê Yehowaza, heva memleketê Îsraîl e. Xêr di parçe ne, ji ber ku miletê Îsraîl gune kir, Îsraîl, Yahûdî gune kirin, Xwedê bi wan re got memleketê we ê parçe bibe. Kî çax parçe bî? Di gûnê Silêman de, piştî Silêman taban. Bî memlekê şemaliyê, memleket Îsraîl, asimê wê Samîra ye û bî memlekê cenûbiyê, memleket Yehowaza û asimê wê çi ye? Orşelîm. Û jîrî Yehowaza memleketik hebî Edûm. Edûm tim dijmanetiyê bi Yehowaza re dikir. Dijmanliqe hebî bo bînê gêndo. Mêzekin. Keremate. Spas bira. Emîn. Êdî wek min bi we re gotî, memleketê Îsraîl parçe bî piştî Suleyman ji ber ku miletê Îsraîl guneh kirin, Xwedê bi wan re got memleketê we ê parçe bibe û fe'len parçe bî, bî du memleket, bî memleketê bakur yanî memlekê şemaliyê navê xwe memleket Îsraîl asimê wê memleketê Es-Samîra bî û bî memleketê başûr Navê xwe Memlekt Yehowaze bî û asimê wê Orşelîm bî. Û ser sînora, ser hudûdê Yehowaze memleketik hebî navê xwe Edûm bî. Û Edûm asimê xwe Er-Reqîm, Er-Reqîm hir û navê xwe El-Betra e. Medînt El-Betra noko li Urdunê ye, Medînê Etheriyê ye. Ez çûm o derê pir bajarekî xweş e, noka em ê çend sûret ser wê jî em ê derxînin. Bes em ser vê bimînin, manê em zanibin em ser ku deng dikin. Noka em kê ser vê memleketê deng kin, memleket Edûm, ji ber ku pir êşek da memleketê Yehowaze. Êdî, êdî Edûm kî ye? Edûm mane sê gênde ehmar ew dema wî. Yanî tim xwîn ser destê gênde hebîn li Edûmiyîn. Manete li Edûmiyîn hevna kî ne? Hevna qebîla ke. Yekê mişkilok min re çê bike. اوكي معناتها الادوميين كنا عباره عن قبائلنا قبائلنا كدر يريدن الادوميين جنوب الاردن على فكره هفوقشت اردن. Heva Urdun e. Edomiyîn li vir rû dinin cenûb el Urdun û ji Behr el Meyit pir nêzîk in. Heva navê xwe li Behr el Meyit mêze kin. Li Behr el Meyit. Manete Edomiyîn hom qebail bedewiyê ne. Qebail bedewiyê başûrê Urdunê, cenûb el Urdun rû dinin heta Sehra el Neqab û cenûb el Behr el Meyit. Memleketek ji xwe re çêkirin navê xwe Edom bî û asimê wê wê wextê navê xwe El Reqîm bî hir û navê xwe El Betra e. El Betra e. Ji bo em fêm bikin lenî em kê pir çêre Edom bikin. Edom kî ye? Miletek bî wê wextê li cenûb li Urdun rûniştibî mantiqok navê xwe El Betra bî. Teban noko hew mileto ser erdê Xwedê nema. Noko em ê zanibin xêr e lenî pir guneh dikirin û êşekê doynan şebê Xwedê. Êdî kî vê sifrê yozmîş kir? Obedye terîxil kîtabê me got û ji kê re hat yozmîşkirin? Ji memleketê Edom û me got em Edom kî ye? Li xerad, li xerad ji bo çi heva hat yozmîşkirin? Li xerad çi ye? Manê çi sifir Obedye hat yozmîşkirin? Dibî heta Xwedê li min û te mînê her yek îşekê bidê miletê Xwedê, Xwedê wî muhasebe dike. Elxerad li îzhar en Allah yucazî kul men yusî île şe'bu. Xêr sifir Obedya hat yozmîş kirin, manê Xwedê li te mînê û hevû şûrekî ji me re wek mu'minîn. Êma mu'minîn pir xelk me dîşînin û tu ke mu'min pir xelk te dîşînin, ser te den dikin û hin cora digînê ser nomîsê den dikin. Xwedê bi te re dibî pişt sifir Obedya metirse. Wê kesî ku te dîşînê manê îmanî te Ekê wî muhasebe bikim. Ez kê wî muhasebe bikim. El-Xerad heta Allahî fercî manê Xwedê li me mînê ino hew kê wî muhasebe bike wî şexsî. Armanca vê sifrî, el-hedef min sifr Obedye çi ye? Nubuwat bi şe'n el-hukm el-îlahî ala Edûm. Xwedê êkê nubuwato bidê, pêxembertiyo bidê ji bo rojin tên êkê çi bibê ser Edûm, ne bes hona jî êkê nubuwat bidê ser vê memleketê û erdê Îsraîlê êkê bigînê heta viderê. Wê wextê mêze kin. Fe pir muhim em vê tiştino fêhm bikin. Emîn? Unwan sifir. Sifir Obedye sifirkî çûçik e taban ji 21 eded ne. Unwanî sifir heger em çêkin unwanekî ji sifir re pir muhim em fêhm bikin. Unwanî sifir el edl fî qesîdet Edûm. Yanî Xwedê ji sifir Obedye kilomik ji xwe re çêkir. Hew kiloma navê xwe edaletê Xwedê. Adalet Allah fî Edûm. Adalet Allah fî Edûm û Edûm tecnî el-thîmar el-murre lil-xiyane. Xoyneti kir li miletê Xwedê, fe Xwedê êkê mêwê gêndo bi destê gêndo dê. Manete unwanê sifir Adalet Allah fî Edûm we tecnî we Edûm tecnî el-thîmar el-murre lil-xiyane. Emîn? Em ji bîr nekin heva muqeddîmê ye, me got Obedye ketib sifir, terîx il kîtabê me xeber do 500 853 kutibet îla memleket Edûm ma zonî Edûm kî ne yanî Urdunîyîn ne. Bes navko nemoye hew mileto halî ye navko miletek din derketî navê xwe el Urdunîyîn bes manê hûn zoribin li Urdunê ye Edûm. Emîn? وما قلت الغرض شو هو لإظهار أن الله يجازي كل من أساء إلى شعبه والهدف هو نبوات بشأن الحكم الإلهي يعني خدي إكي چه سر أدوم و شعبي خدي وگره ملتي خدي عرضي خو إكي وگره عرضي خو وعنوان السفر ما قلت خدي قصيدوك تشيكر كلامك جخرو تشيكر بسر أدوم بعدلتي خدي أمين؟ نها عبدية كي معنى سي عبدية چی نوفيجين معنى سي نوفيجين ده. عبدية نوفيك عبرية جد مقطعنا عبد ويا. عبد ويا. عبد بالزماني عبري عبد يعني خادم. يعني خدمتكار وك بروكي ما وك بروكي ما. عبد يعني خادم. يا بالزماني عبري يهوى يعني الله. معناتها معنى سي في عبدية خادم الله أو خادم الرب أو خادم يهوى. ميزكن ميزكن چقص نوفك خوشه چقص نوفك شيرينة خادم الله. أمين؟ وعبدية جكوية أصلي جندش في مملكتي نج مملكتي جورة. جو مملكتي هو زي. جو مملكتي هو زي أصلي جند وج أنبياء العهد القديم. وجرا دبيجن من أنبياء الصغار. خير أنبياء الصغار جبركو هندك يوز مشكرية. هندك يوز مشكرية. أمين؟ نها أمورن تقسيم السفر. سفر عبدية وكما قلت. 21 eded ne, 21 eded ne. Werin em biqesimînin çar teqsîm ji sifir abediyê re hene. Ewelen a yekemîn deynunet Allah ala Edûm. Taban wextê em dibîn deynûne mumkin hinek ji miletê me fehm nekin çî mehsê deynûne. Deynûne yanî Xwedê yekî te îttîham bike, yekî te re bî tu sûcdar e. Tu sûcdar e. Te guneh kir û te tobe nekir ji ber vê yekê tu sûcdar e. Heve mehsê deynûne. Ji bo heger ser zimanê min hat û min fehm bikin çî mehsê deynûne. Û Xwedê kî te îdane bike yanî Xwedê yekî bi te re bî tu xêr tobe nake ekî te îttîham bikim. Deynûne. Deynûn qismê yekê, ewel şî, Deynûnet Allah ala Edûm. Ji ku derê em ê vê bibînin? Ji ededî yekê heta ededî dew çorê. Îzen Deynûnet Allah ala Edûm. Ji ededî yekê heta ededî dew çorê. Û û qismê yekê ji yek heta dew çor em bikin du beş, du qis, du, du parçe. Ewelen iqab Edûm, yanî Xwedê êkê Edûm muaqebe kê, Ji ededî yek heta neh û ê diduyê be ceraêm Edûm. Yanî Xwedê yekê li me mînê û li we mînê û li Edûm mînê ino çi sûc kiriye. Ceraêm Edûm ji ji dehe heta dew çor. Okey. Îzen ewelen deynunet Allah ale Edûm ji yek heta dew çor, qismên îqab Edûm ji yek heta nehe û ceraêm Edûm ji deh heta dew çor. Heva qismê yek. Qismê diduyê Îzen ewel şî deynunet Allah ale Edûm. Ê duduyê qismê duduyê deynunet Allah ale el-umem. El-umem yanî her kes ne ji miletê Xwedê ye, her kes ne ji gelê Xwedê ye, her kes ne ji şe'bê Xwedê ye, Xwedê êkê wî îdane bike. Û heva jî em li ku dibînin? Di ededî dew pêncê û dew şeşê. Di ededî dew pêncê û dew şeşê de. Ê sisiyê, qismê sisiyê, Istirdad Allah li Îsraîl. Yanî Xwedê êkê vê miletê Îsraîl êkê vegerînê û êkê bikê yek. Û heva jî rîsaletek ji min û te re. Xwedê êkê min û te vegerînê. Ji kê re êkê ji xwe re vegerînê. Xwedê êkê me vegerînê. Êkê me vegerînê ji bo em têkevin hembêza wî. Ji bo em bi destê wî em mezin bibin û em pêş kevin. Êdî a yekemîn, القسم الأول، دينونة الله على أدوم، القسم الثاني دينونة الله على الأمم، القسم الثالث استرداد الله لإسرائيل، هەڤا عەدەدی استرداد الله لإسرائيل عەدەدی دە و حەفتێ حەتۆ بیستێ. ئۆکێ؟ آخر شي رابعا سیادة الله وانتصاره خودێ یەکێ بسەر کەڤێ و خودێ یەکێ سەرفراز ببێ هەڤا ژی ئەم دبینن دە عەدەدی 21 دە. Ez ê îadek bikim teqsîm sifir a yekemîn ewelen deynunet Allah ale Edûm ji yek heta dew çor, taniyen deynunet Allah alel Umem dew pênc heta dew şeş, thalithen istirdad Allah li Îsraîl dew heft heta 20 û axîran siyadet Allah û intisarê Xwedê yekê bi ser kevê û Xwedê yekê melekûtê xwe îlan bikê. Emîn? Hêdî hêdî em têkevin sifir Obedye. Sifir Obedye. Sifir Obedye wek me got îshahek tenê ye, îshahek tenê ye û pir cara di xîlal heyatê min bi Mesîh re pir cara kêm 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 yanî yanî nadîra nadîra me dît xelk ew kenaîs ew waaz ser vê sifirî den dikin ji ber ku pir hinek gotin eno sifirkî yanî zeîf e zeîf e yanî Ti quwetî de tune ye. Lê her wextê em gulênin em ê mêze kin çiqas sifrikî quwetek tî de heye. Çiqas sifrik quwetek tî de heye. Erê zihahek e, erê 21 eded ne, lê quwetek tî de heye, taliyê tê bê yaw hev çi ye? Hev çi ye? Esgar esfar li Ehdil Qedîm, sifrê herî çûçik di Ehdil Qedîm de be çi quwet tî de heye. Ji ber vê yekê sifir Obediye îbare an rîsale, Xwedê rîsaletek diqedimînê û rîsaletek xort e, qewî ye. Çi ye hew rîsaleta? Edaletê Xwedê û netîcê kibriyayê însan. Edaletê Xwedê û netîcetê Kibriyayê însan û noka çiçik din û nê zanibin meselê kibriya ji ku derket. Noka çiçik din bes ez vano berdewam bikim û nê zanibin ji ku kibriya derket. Yanî Edûm xêr mutekebbir bû. Xêr mutekebbir bû. Manete sifr Obedya îbare an rîsalê qewiyê hewle edalet Allah û awaqib el însan. Dîsa jî sifr Obedya ala fikra sifr Obedya 21 eded ne erê lê îbare an dîraset El-Berekat û Le'anat. Yanî dema ku tu sifra Obediyê tu bixwînî tî de bereket û leanet hene. Hevna di ku de hat zikirkirin? Heger em bi hev re herin Tekwîn dew di du, Tekwîn dew di du tiştê ku Xwedê bi Îbrahîm re gotiye. Mêzekin Xwedê çi bi Îbrahîm re got? Tekwîn dew di du ji ededî yek heta sê. Weqal Allahu li Ebram, Izheb min ardek, min eşîretek, min beyt ebîk île el-ard elletî urîk. Feec'alek umme azîme we ubarikek we uazzim ismek we tekûn bereke we ubarik mubarikîk we la'inuke el'anuhu we tetebarek fîke cemî' qebaîl el-ard. Mêzeke? Hev dîraseta ji vir dest pê kir. Ji vê edetna. Fe ji ber vê yekê sifir Obediye îbara an dîrastil bereket û le'enet. Dema ku tu bixwînê tê sekê çi bereket tî de hene û çi le'enet tî de hene. Û vê bereketna û vê le'netna ji di tişt derketine. Ji deynûnetê Xwedê, sûcdarkirina Xwedan ji Edom re û ê dudiyê istirdad, Xwedê êkê heqê xwe vegerînê. Êkê heqê xwe vegerînê û miletê xwe vegerînê û gelê xwe vegerînê û qiçkê xwe êkê vegerînê ji kê re? Ji xwe re. Ji xwe re. Emîn? Emîn. Em herin nuqtok din. Îza me ser muqeddîme den kir, Obediye û terîx û û inwan. Paşê me ser teqsîm sifir den kir û me ser sifir Obediye îbare an şû? Îbare an an rîsalê qewiyê ser edaletê Xwedê û kibriyayê însan. Edalet Allah û kibriya el însan. Çi mewduê hedî herî hona bariz xuya dibe di sifir Ubediye. Fî mewadî barize bi sifir Ubediye. El mewdu el bariz fî sifir Ubediye. Teqrîben sê mewdu ne pir hona xuya dibin dema ku tu bixwînî sifir Ubediye bêli dikin ber çavê te. A yekemîn tewbîx el edomiyîn. Yanî Xwedê tim miletê Edom rezîl dike. Dibî hûn xêr hona dikin. Xêr hûn hona dikin. Û çima Xwedê wan tewbîx dike? Ji ber ku miletek poz bilind e. Kibriya cem wan heye. Niha çiçik de ez ê bo re bêjim çima mutekebir ne. Ne bes mutekebir ne, mutekebir ne û tim heneka xwe yanî xwe re bi miletê Xwedê dikenîn. Yanî tim bi miletê Xwedê re dikin ka Xwedê min re we xilas ke. Wek hir û pir em dibînin bi me re milet me re dibîn ka Xwedê we. Ka Xwedê we. Heger tu nexweş bî elesûl te îman kirî. Na em kê nexweş bibin, em kê bibirin jî ne. Mêzekin. Ji ber vê yekê di sifra Obediye de em pir dibînin, em xwe dibînin, em em însan tî de dibînin. Însan kî ye? Ez û tu. Ez û tu em tî de dibînin. Em çûn e. Tewbîx el edomiyîn. Heva mewduek beriz. Mewduê din ê beriz di vê di vê sifrî de Obediye dawetek ji Xwedê re dike ji bo çi? Ji bo tolhildana xwe bike. Yanî întîqam bike. Ubedye yed'u Allah lil întiqam min Edûm. Xêr e, ji ber ku Yaqûb zilmand. Îza em herin ededî ededî dihê sek çi dibî? Dibî min eclî zulmike li axîke Yaqûb. Min eclî zulmike li axîke Yaqûb. Û ala fikra ededî dihê hada sebeb el reîsî heva sebebê herî reîsî ye ji xedebî Xwedê ser Edûm. Xêr e, hûn zanin xêr e. Ji ber ku ji birokê xwe hez nedikir. Ji birokê xwe hez nedikir. Ji birokê xwe hez nedikir. Û îro em dibînin çiqas û biro ji biro hez dike, ne? Wana hezkirinek heye na tebîî ye. Em li ezmê ne, ne? Heq notê xwarin. Yanî birok birok re bî, na na ê te, ê te, ê te, ê te. Xasan nav gundo de, mêzekin. Pir muhim e em vê tiştna fêm bikin. Êdî a yekemîn, El-Mewadi'l Barize Tewbîx el-Edomiyîn, manê kibriyeyê gêndo. Ê din, Ubediye, dawetek ji Xwedê re dike, dibî ya Xudan tu întîqam bike. Ne hewkê întîqam bike. Ne hewkê întîqam bike. Ji ber vê yekê ême tiştê gotî serê Efrînê, em kê bi Xudan re bî ya Xudan tu heqê xwe bibe. Ne em. Tu zanê? Heger min wî kuşt, wî min kuşt, heta tolî em kevde bikujin. Lê dema ku Xwedê întîqam bike, tu nikarî pişî Xwedê bisekitî û devê min û devê te were girtin. Ji ber vê yekê Obediye zonê Edûm zulmetiyê li memleketê gênde dike, lê Obediye întîqam nekir ku ya Xwedan tu întîqam bike. Emîn? Emîn. Mewduê sisiyê ê berz di vê ewî de Mecî yewm el-Reb ale kul el-umem. Hatinê roja Xudan ser hemû netewan. Ser hemû netewan. Ser hemû miletik. Heva di ededî dew pêncê de em dibînin. Fe innehu qerîbun yewm el-Reb. Qerîbun yewm el-Reb. Werin em bi hev re hêdî hêdî em tîkevin kûr di vê sifrî de. Taban ru'ya Obedye biriye û Xwedê vê re den dike, lê di ededê sisiyê û çorê de sekin çi dibî? Di ededê sisiyê û çorê de dibî tekebbur qelbeke qed xede'eke. Heva bi Edom re den dike. Heva Xwedê bi Edom re den dike. Tekebbur qelbeke qed xede'eke. Eyyuhe sakin fî mehaci'is sexr. Mehaci'is sexr çi ye? Mehaci'is sexr çi ye? Hûn zanin çi ye mehaci'is sexr? Mehaci'is sexr zinar in pir bilind in. Heger xokê min ew birokê min konî sûret ji me re derxînî em sekin memleketê Edom çû ser çi hatî avakirin. Ser çi hatî avakirin memleketê Edom. Sekin memleketê Edom hona hatî avakirin. Ser zinar dûr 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 wê memleketê bî. Heger em han sûretik din heva destpêkî mêzekin hona ye. Her û navê gende El-Betra e. El-Betra. Heta naka hona ye. Memleketê Edom quwetê xwe û emanê xwe û îmanê xwe bi vê kevir nakir, bi vê zinar nakiribîn. Ji ber vê yekê digotin çi? Digotin kî wek me ye? Kes nikane nêzîkî me bibe. Hûn zanin xêr e, doxrî ye. Ji ber ku di vê di vê rêkî teng de cêş nikane giştî têkeve. Êkê du du sê têkevin, deha yekê têkevin, bîstekê têkevin, heta bigihînin bi hûn kuştin meriyo. Ji ber vê yekê emanê xwe bi vê zinar nagirtin. Ha bajara heta noko heye. Navê xwe El-Betra e. Ti tîkevê hona teng e, bi xwe ti ketimî, teng teng, pir teng e. El-Betra. Fe manete wextê Xwedê bi gênda re dibî tekebbur qelbek qed xede'eke. Wê pozê te yî bilind xêr mutekebbir ne. Zinarê me hene. Ê me kurmancê me pir hene. Darê me yî zeytûnê hene. Erdê me heye. Em nakevin. Çoyî me hene. Hêzekin ket lê neket. Çû lê neçû. Ji ber vê yekê hevzinorno, wê dorno, wê erdino, wê tiştino îmanê xwe pî meke. Ji ber ku ji vê zinorno quwetir tune bî û ne hêbin. Mêzekin. Edûm her yek ji me ye. Her yek ji me ye. Me îmanê xwe bi vê zinar nakir, me îmanê xwe bi vê dar nakir, me îmanê xwe bi vê erdî kir, me îmanê xwe bi hebînê xwe kir, me îmanê xwe bi zanebînê xwe kir, bi xwendinê xwe kir û bi şetarbînê xwe. Mîrzekin. Ala fikra ji bîr nekin hir û edûm ser rê ser erdê Xwedê nemaye. Ji bîr nekin hir û navê me çi ye? Em Kurd in. Em dengê xwe rakin em em Kurd in. Edûm jî wana digot, digot em Edûmî ne. Bes konî Edûmî? Neman. Hoş xwe hebin. Em hoş xwe hebin. Wê pozbilindiyê ê me hindo bike. Ê me bihelînê. Ê me bihelînê. Ez ez lav yanî ez hêvî ji we dikim. Ez raca ji we dikim em vegerin Xwedê û em îmanê xwe bi vê zinarno, bi wê darno û bi wê axî nekin. Em îmanê xwe bi Xwedê bikin. Em îmanê xwe bi Xwedê bikin. Hûn zanin hev zinarno cîna digînê bilindbînê gênde 1700 mitr. 1700 mitr. Ji ber vê yekê Edom digot em nahelin. Ser erdê Xwedê em ê fere bibin û em nahelin. Em nahelin. Wextê em nav gunda dimeşîn hinek me re digotin yaw ex Xudan 5000 darî zeytûnê me, Xudan 10000 darî zeytûnê me, Xudan mekbezo me. Çû û gîşî xwe hişt. 5000 û 10000 û mekbezê û gund û gî hişt çû xwe. Ji ber vê yekê xwişk û birayê delal em hoj xwe hebin ji pozbilindiyê û em îmanî xwe û emanî xwe û itminan em em vehesîne em bi vê tiştina bi vê zinarina nekin. Zinarik me tenê heye Xwedan Îsa Mesîh. Ji ber vê yekê Sifir Obedye telîmek pir muhim didê min û te. Telîmek pir muhim didê min û te ser kibriyayê Edûm û ser îtîmedê Edûm. Tu zanî Edûm îtîmad kir bi erebî dibîn mezahir tebîî, heva tebîî. Me îtîmadê xwe kirî bi vê zinorno, bi vê dorno, bi vê molno. Ez emîn im. Çi kerema te? Hmm. Tu ji mêj bo tu. Emîn, spas. Ovê min de. Biborînin. Ev istiraha ye manê ona em fêm bikin. Maneta mehac sixir vêk di di Ubediye de dibî تكبر قلبك قد خدعك أيها الساكن في محاجئ الصخر رفعة مقعده القائل في قلبه من يحضرني كي من خربك كي من داخني إن كنت سك خود جرد بيچه إن كنت ترتفع كالنسر هەگەر tu wek sîpera bilind dibê ez ê te dêxînim. Û eger pînkê te hêlîna te li ku derê bê ez ê xira bikim. În kane eşşuke mewdû'an beyne nicûm femîn hunake uhdîruke. Ji ber vê yekê em hoş xwe hebin. Em hoş xwe hebin û em hoş pozbilindiyê xwe hebin. Pozbilindiyê xwe. Edûm îtîmad kir ser tiştin her û miletik nemo. Ala fikra zinor mo hewno çûy. Em hoş xwe hebin. Em hoş xwe hebin û em tobe bikin pîşê Xwedê. Ji ber ku mişkilê me bi Xwedê re hûn zanin çi ye? Mişkilê me bi Xwedê re reqemê yek kibriya ê me. Hevû mişkilê me bi Xwedê re ye. Hevû mişkilê esasî ye ji Adem de heta rûyê hero kibriya ê me. Û tu zanî heger em em hano em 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 mutewadi bin em bibîn em miletek mutekebir in. Ez miletek mutekebir im. Ez şexsek mutekebir im. Zanê wextê ez îlan dikim cokê yek goş e got hin care tu bi Xwedê re dibî ya Xudan ez mutekebir me. Bes royê din tu dîsa tu dibînê mutekebir. Lê wextê tu bi rokê xwe re tu dibî em mutekebir me hew kibriyayê te çi dibe dişkê. Fe çi xwe bi Xwedê re bibî adî ye ma kes te nabînê. Bes wextê tu bi rokê xwe re bibî hew kibriyayê te dişkê. Yanî bi rokê te te dibînê. Ê bi talibî dihû te digot ez mutekebir im ser xwe bişuxile. Ê me jî ji me tê xwestin em ji wê pozbilindiyê em dokevin em bişkin da ku Xwedê di heyatê me de bişuxile. Êdî baweriya Obediye, baweriya Edûm, îmonê Edûm û miletê Edûm bi vê kevirno hebî. Em herin ededî heftê. Sek dibî çi? Taradeke île tuxmî muahîdîke, xedeake we xelebe aleyke musalîmûke ehlu xubzike wed'u şirken tehteke. Ne bes îmanê xwe bi wê zinar hebî, na hîn tiştik din jî hebî. Helîfit gêndi jî hebî. Sek dibî çi? Dibî dibî taradeke île tuxmî muahîdîke yanî êk helif bi te re çêkirine, êk peymana bi te re qut kirine, êk ahûda bi te re çêkirine bîn dijminî te. Seke Edûm ne bes îmanê xwe bi wê zinorna hebî, Edûm ji ber ku dewletek pir fere bî wek we dît ser xerîtê fe ahûd û muhalefet bi mileta re bi dewleta re hebî. Fe tim digot çi heger ez ketim dewletê din ê bi min re werin xurikin. Lê vir Kitab Muqedes çi dibî? Taradeke île tuxmî muahiduke. Yanî heta êk hilf bi te re çêkirine te birin ber sînor, ber hudûd. Û ne bes hono, dibî xedeake we xelebe aleyke musalimûk. Musalimûk kî ye? Cîranê te. Û hiro ez dixwazim tiştekê bi te re bibîm. Heger te îmanê xwe û te selamî xwe û te emanî xwe Bi dostê xwe re te girê dayê. Û te emenê xwe bi wê dostina re ava kiriye. Û te emenê xwe bi wê dostina re hêştiye. Û tu dibî madem hevno dostê min in û madem hevno tên û tên û diherin cem min û madem hevno tim dûr min in tişt nagînê serê min. Xwedê bi te re bî di rûkê de notê bîrê te hewnê didê te bisekinin. Ava em pişî çavê xwe dibînin. Çi bî li Sûriyê? 13 salo, 13 salo Rûsya dîfaê gênde dikir heta bi xwînê. Di rojekî de Di rojekî de îşiqtî de tine bî, qulibî, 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 qulibî. Kî înan dikir? Min înan nedikir. Min înan nedikir. Min digot heta hene ê ê kilekên de bisekinin. Hova Kîtab Muqedes we dibî. Muahedet û ehlef û Rûsya didî gênde rabî. Kî înan dikê? Heta noka înan nakim. Heta noka nekevî serî min çû we bî. Ji ber vê yekê Xwedê bi te re dibî siqetê xwe bi kesî meke bi min bike. Ez. Teahud bi kê re çêkî, te peyman bi kê re girê daye? Xera bike, wer cem min. Ehd bi min re çêke. Cem me di Kîtab-ı Muqeddes Ehd Qedîm û Ehd Cedîd û Ehd Cedîd ehdê me bi Xwedê re ye. Di rêka Xudan Îsa Mesîh re. Ehdeke ecer çêke. Ne bi Tirka re, ne bi Ereba re, ne bi Fursa re, ne bi kesa re. Bi Xudan Îsa Mesîh re. Dibêje Muselîmûke cîranek û çi ehl xubzek yanî êk ser sifrê te rû dinin nanîn te dixwin. Çiqo giran e ne? Çiqo giran e yek ser sifrê te bixwê û kêrê li piştê te xê. Çiqo giran e. Wa nehat serê Edûm. Xêr e? Digot kê wê nêzîk min bibe? Bajarê min zinar e. Helîfet min hene. Nêzekin. Xwedan hêro bi te re dibî were cem min. Ez tenê ez ê te biparêzim. Û hûn zanin xêr helîfit edûm pir hebîn, heger em herin ededî 80 em ê zanibin. Seke ededî 80 dibî çi? Dibî Ela ubîd fî zalike el-yewm yeqûl el-Reb el-hukema min edûm wel-fehm min cebel Îsa. Xêr helîfit xwe pir hebîn ji ber ku zane hebîn. Ê dizane. Yanî xelîna ol wek vê wextî yanî profesorit gênde hebîn, doxtorit gênde hebîn, museqefînit gênde hebîn. Ji ber vê yekê milet gî dihatin bi gêndo re digotin were em helîf bin bi ji we re. Zanebînit gêndo hebîn. Pirtûka pîroz dibêje Ela ubîd fî zalike el-yewm yeqûl Reb el-hukema Kesit zane di nav te de û pir caran dibîn ya xî yê min ez zane me. Şikur ji Xwedê re di malê me de doxtor hene, mendiz hene. Em miletek zane ye, em nakevin. Xwedê bi te re bî di rûkê de notê xewnê te. Ez ê wana rakim. Ela ubîd l-hukema wel-fehm Ez merîkî fehman im, heqa sal min derbas kirî, em milet nas dikim. Û Xwedê bi te re bî û pîşê fêmbûna min. Pîşê min tu fêm dikî lê no? Em fêm nakin pîşê Xwedê. Em fêm nakin. Heva dawetik e ji min û te re. Manê em bi benê Xwedê wek bi zimanê Efrîn dibî em bi benê Xwedê bigirin û em bi Xwedê va bên girêdan û em bêjin ey Xudan tu ye hevpeymana min, tu ye ehdê min. Tu yê aştiyê min, tu yê ku min nanî te xwarî û ez xaynetil te nakim. Ez xaynetil te nakim. Ez xaynetil te nakim. Mişkilê Edûm xayîn bî. Xayîn bî. Heger em herin ededê dihê dibî çi? Min ecli zulmike li axîke Yaqûb yexşake el-xizî. Û hevû sûretek heger hûn kê fehm kin xêr e hûn gotî min eclî zulmîke li exîke Yaqûb. Çi kirî Edûm bi Yaqûb re yanî bi miletê Xwedê re. Heva em konin fêm bikin dema ku em herin sifr el-eded. Min re herin sifr el-eded ji kerema we. Sifr el-eded. Sifr el-eded. Ji bo em zanibin xêr e yanî Edûm çi kir wextê zilmeti li Yaqûb kir. Mêzekin heta Obedye yanî hewtişto nehatî ji bîr kirin. Mêzekin çi dibêje? Di di eded 20 ji ededî de û çorê. Sifr el-eded. 20, 20 ji ededî dew çorê. Dibî çi? Wa ersele Mûsa rusulen min Qadiş île melek Edûm. Mêzekin hev ji gûnê Mûsa doye. Yanî hev dijman liqa ji gûnê Mûsa doye. Wa ersele Mûsa rusulen min Qadiş île melek Edûm hekeze yeqûl exûke Îsraîl qed erefte kullel meşeqe letî asabetne inne âbâena inhederû îlâ Misra ve eqemna fî Misra eyyamen kethîre ve esâ'el misriyûne îleyna ve îlâ âbâina feseraxna îlel Rebb fesemi'a sewtena ve ersele melâken ve exrecena min Misr ve hâ nehnu fî Qadiş medîneten fî teref tixûmike Çi dixwaze? De'na nemur fî erdike Bes bihêle ez derbas bibim. We xerîte nas kir, êkê ji erdê Misirê êkê bes di erdikê re derbas bibin. Dibê feqet de'ne nemur fî erdike la nemur fî heqil Nav razî te de em derbas nabin. Wela fî kermên û em avî te ji ve naxin la neşreb ma'en ma'a bi'rin fî terîqil melek nemşî la nemîl yemînan wela yesaran heta netecawez tixûmek û eger me tiştik xwar ew me vexwar dibî feqale lehu feqale lehu edûm Mêzeke feqale lehu edûm la temur bî li ella exruc li liqaike feqale lehu benû îsraîl fî sikke nes'ad we îze şerebne ene we mewaşîye min maike edfe'u themenehu lek heta îze me avî te vexwar ekê heqê wê avî bi te edim. Mêzekin çi zilmetî ye. Edfe'u themenehu la şey emur bi riclî feqet lo bi lingê xwe ekê derbas bibim. Feqale la temur tu derbas nabî. Û ne bes hûn we xerace Edûm li liqaihî bi şe'bin xefîr we bi yedin şedîde we eba en yesmeh li Îsraîl bil murûr fî tuxûmî fetehewele Îsraîl anhu. Mêzekin. Birokî te bi taro dibî lo bes ekîd erdî da taro derbas bibim. Lo birokî te ye birokî te ye. Yeqûb kî ye? Birokê Îso ye. Îso û Yeqûb birokê hev in e. Qiçkê Îshaq in e. Birokî te bi taro dibî, ez kê bes bi lingî xwe derbas bim. Ez tiştik te naxim, ne tirîk, ne hejîrek. Hero em vê tiştna dibînin lê nabînin. Li gunda bîkûn du birok milkê hev, milkê hev, kêlek hev in zêtîna êkê bi derektorê xwe derbas bi, nameşê derbas bibê. Xwînê birjînê, xwînê werê rijandin, xwîn. Mêzekin hevo, hevo ji 800 sal berî Mesîh e. Hevgotina. Êkî di erdê birokê xwe re derbas bê, nameşê derbas bê. Min re here biftilê, here gundê filanî, direkê gundê filanî. Hevo çê dibê lê çê nabê. Weke Ubedya bi me re ye. Weke Ubedya ji Efrîn e. Weke Ubedya ketî gund gundo, weke Ubedya ketî nav razo û vê mişkileno bi çavê xwe diye. Dibî tu derbas nabê. Tu derbas nabî. Tu derbas nabî. Mêzekin. Ala fikra Edûm mişkilê wî û ê herî mezin birotî cem wî tune bû. Birotî cem wî tune bû. Hûn zanin ême mu'minîn em bi hev re dibîn bira. Tiştê mumeyez di me do di me do em dibîn bira. Tiştê mumeyez di me de em dibîn biro. Tiştê mumeyez di me de em dibîn xokê. Edûm fiqore bî bi birokliqe. Lo Edûm kî ye? Birokî te ye. Birokî te ye. Hero ez pirsikê ji we bikim û her yek bi vê gotinê bifikirê. Tu birokê xwe hûn bi hev re çûne. Tu û birokî xwe hûn bi hev ro çûne. Bovkî te û opî te bi hev ro çûbîn û çûne. Dêkê te û xolî te bi hev ro çûbîn û çûne. Bovkî te û metî te bi hev ro çûbîn û çûne. Dêkê te bi xoltîkî te ro çûbîn û noko çûne. Tu di erdê min ro derbas nabî. Di erdê min re derbas nabe. Ji ber ku gunehkar in, ji ber ku sûc dikin, ji ber ku em miletek mutekebir ne, madem bi min re den nake, ê di erdê min re derbas nabe. Di erdê min re derbas nabe. Heva dawetek ji Xwedê em vegerin. Zanê ez tiştek bi we re bibîm. Ez hêvî ji we dikim, ez reco ji we dikim. Nizam hevû quwetek dixwaze hala fikra. Hevû quwetek dixwaze. Eger. Eger no ku tu li vir e. Eger hûno ez î den dikim hot bîrê te birokî te. Birokî te. Xokî te. Mumkin dêkî te û bufkî te bê. Mumkin metî te û xolî te û opî te û xultikî te bin. Eger kesin şexsiyetin hatin pîşê te ber çavî te ez reco ji we dikim. Bes hûn ji vir derketin. Înternet bi me re ye 24 saet. Înternetê xwe veke û heger reqemê opê te, metê te, xultikê te, dêkê te, bufkî te êk tu bi gêndoro dendokê û ji mêj te bi gêndoro. Bes tu ji vir derket bi gêndoro wî merheba. Merheba. Bê ez kê biratî vegerînim. Ez kê biratî vegerînim. Ji ber ku ez naxwazim ji birakê xwe mehrûm bibim. Edûm gul min in. Baş gul in. Û vê gotinê min bi guharkin tîkin qulaqê xwe. Edûm helî ji ser erdê Xwedê ji ber ku biratî cem wî tune bû. Helî. Nika ew mileto tune ye. Tune, tune, tune. Xêr e, biratî cem wî tune bû. Birakî te quwetî te ye. Birakî te quwetî te ye. Ez zanim na ku hina ez pê dihesim Xwedê bi hinek re dibî birakî te û tu dibî na vê re deng ke. Bes tu derket birakî xwe re bişîne hana hana merheba. Û tê sekî çiqas quwetek êkê bi te werê. Birayê te quweta te ye. Quwetê te ye. Mêzekin. Ededî de û pêncê. فإنه قريب يوم الرب على كل الأمم كما فعلت يفعل بك كما فعلت يفعل بك û tiştê gotî serî edûm edûm hir û nemoyî ser erdê Xwedê Xwedê bi me ro dibî bi min û te ro dibî çû tiştê gotî serê edûm û edûm hir û li ser erdê Xwedê nemoye ême tiştek heye ser erdê Xwedê heta no ku em bon dikin Kurdistan ne û Kurd ne ji min vê şûrê bibin. Ji min vê şûrê bibin. Û ez mesûl im ser şûrê xwe. Eger em venegerin hemîzê Xwedê û eger em tobe nekin û ji pozbilindiyê xwe em do nekevin, rojik were em ê bibîn miletek hebî navê xwe Kurd. Miletek hebî navê xwe Kurdistan. Aşûrîn konî ne. Împaratorê wan konî ye. Bebilîn konî, Kildenîn konî ne. Tiştek ji wan nema. Hoş xwe hebike Kurd! Hoş xwe hebe wek miletek Kurd. Hel heye tu vegere hemîza Xwedê. Wa illa wek Edûm. Wek Edûm. Hinekê werin ser vê meberê bisekinin. Êbî tê bîra we miletek hebî navê xwe Kurmanc, Kurd. Xwedê wê rojê neyne. Em wê rojê nebînin. Lê em bibînin miletê Kurd hatine cem Xwedê. Vegerîne hemêza Xwedê. Hemîzê Xwedê. Hemîzê Xwedê. Hûn zanin hev pêxemberetiyo, hev nibûweto. Hev nibûweto xas e. Şeklekî xas e ji her yek mutekebbir o. Û ji her yek dibî ê min hebîna min û û ez eziya min. Hûn zanin ez ezî li eneniyê li ene yanî tu dibî lê ez lê ez lê ez hevod nav biroke re pir çêdibe wextê biro wextê bavik êkê milk belokê birokê din lê ez lê ez te çi tiştî min re nehêşt. Mêzekin. Û tu zanî hev ez eziya kûr tine kûr tine. Hûn zanin hev nibûweto nibûwetê Obediye ji her kesikî re mutekebbir û ne bes wan o. Mutekebbir tim dibî ez û ez û ji her kesikî re dema ku birokî gêndi dikevê xwe re pê dikenê lewma bi te re negot. Bi te re negot xwe re birokê xwe dike. Ne eno dilî xwe bi birokê xwe re ye. Hev nibûweto ji her yek dibî ez û ez û ji her yek bi birokê xwe dikenê wextê dikevê. Şemetê yanî wek dibîn bi erebî. Bişmet bî axû. Ew min te re negot, te gul min nekir. Heta te netê ser gotinê min tu çênabî. Mêzekin. Şemetê. Hev nibûweto ser ene, el ene, ez ez ya min. Lê ez, lê em û hev nibûweto ser nefs şemîte. Wî tim bi êdin dikenê wextê wextê dikevê. Û hev nibûweto ez tiştekî bi we re bîm. Bi zahir wek me dît Edûm, xerîtê Edûm. Bi zahir ser Edûm bî. Lê bil batin ji her însanekî ji me û yî kibriya cem wî heye. Û bi nefs el weqt îlaneke îlaneke ji xelasbînê rizgarbûna Yeqûb ê bawermend. Û her yek ji me ê bawermend em çi ne? Em Yeqûb in. Em Yeqûb in. Em Yeqûb in. Hev nibûweto bi te re dibî Xwedê ez dixwazim tu vegerî cem min. Tu vegerî cem min. Hûn zanin Edûm heger tu tu Ehdil Qedîm bixwînî Edûm ekter ummê mezkûra fil Ehdil Qedîm. Ekter ummê. Ekter ummê. Ekter ummê. Gerek heta nûka hebûn eqel şî yanî. Kibriya. Kibriya. Ekter ummê mezkûra fil Ehdil Qedîm. Edûm remzê wê xwînrijandin. Edûm termuz île sefki dem. Île sefki dem. Ji bîr nekin, xokê dibin birayê dibin. Edûm hir û tine ye. Cih heye, bes milet tine ye. Hûn dixwazin cih hebe milet tine bê? Efrîn hebe milet tine bin? Efrîn vê milet ne tiştek e. Em şên dikin. Tab hel çi ye? Em vegerin Xwedê. Her û tu li vir rûniştî veger Xwedê. Û tu zanî destpêkê ji ku dê û tê dest pê bike. Ji vir tu derket ser rêkê telefîn birokê xwe ke. Dêkê xwe, xokê xwe, birokî te, dêkê te. Vane te ji mêj bi gêndor re dernekirî û tu bi gêndor, tu ji gêndor aciz e. Gêndor re dernke. Nuqteyê toliyê. Biro te heqas û deng kir koma Mesîh nedît. Mesîh konî di sifra Obediye de. Mesîh di sifra Obediye de heqîqeten dema ku tu sifra Obediye bixwînê em dibînin Mesîh bi xwe Xwedayê hêzdar yanî Er-Rebbul Qedîr yê ku xelas dike. Çû miletê İsraîl memleketê Yehowaze xelas kir, rizgar kir ji Edûm Xwedê yekê wan te xelas ke. Mesîh rizgar van, muxellis. Û tiştek din jî El Mesîh el Qadî. Ji ber ku Xwedê Edûm îdane kir, dûrê qadî bir. Qadî. Bes Mesîh bil ehd bi sifir Obedya êkê ne bes gunehkara êkê muhasebe bike. Gunehkara û bawermenda. Ji ber vê yekê berî ku ez ji êk îman nekirine ez bîm hoş xwe hebin, ez kê bi bawermenda re bîm hoş xwe hebin. Ji ber ku ketinê bawermenda ji êd nebawermend çetintir e. Çetintir e. Tu zanî dema ku bovkî te bikeve malê gênde hilweşî. Dema ku ez û te em bikevin milet çi? Em hoş xwe hebin. Hoş xwe hebin. Maeta Mesîh fi sifir Obediye هو القدير هێزدار هو القاضي الديان هو القاضي الديان. نقطة تولية رموز المسيح في سفر عوبديا. رموز المسيح بسفر عوبديا أزفت شنو خبر دم وتوليا أمي لميكن. رموز المسيح بسفر عوبديا بينج رمزنا. بينج رمزنا وأمي دست بي بكن عددي دو حفتي. سك چدبي؟ ده عددي دو حفتي دو عوبديا طبعا نوبين عبدية يك جبركم خويك اصحوحك عبدية دو حفد بي وأما جبل صهيون فتكون عليه نجاة فتكون عليه النجاة طيب شو يعني هفو رمزك ايش رمزي مسيح ميزكن هجر امهار العهد الجديد بيمانا نو بيمانا نو عهد الجديد عهد الجديد كورنثوس الثانية كورنثوس الثانية اصحوحية كي وعددي ده ما صار ده نجاة كورنثوس الثانية اصحوحية كي عددي ده تدبي الذي نجانا كي هفو مسيح الذي نجانا من موت مثل هذا وهو ينجي الذي لنا رجاء فيه أنه سينجي أيضا فيما بعد. معناتها المسيح ئازاد بوونە مەسیح ڕزگار بوونە و ئەگەر ئەم هەر ڕۆمیێ ڕۆمیێ دەو یەک و عددی. 26. Em ser çi dan dikin? Min Sohyon, min Cebel Sohyon Necat. Ne waye? Min Cebel Sohyon Necat. Di Romiyê dew yek, 26, dibî we hekeze seyexlos cemî İsraîl kema huwa mektûb ka bixwînin seyexruc min min Sohyon yanî min Cebel Sohyon kî el munqiz. Zekin? El munqiz. Heva Obedye dibî ellezî neccâne yanî lê enqezne û di Rûmiyê de dibî seyexruc min Sihyûn el munqiz ne bes weno we yeruddul fucûr an Yaqûb yanî yekê heqê Yaqûb vegerînê heqê Yaqûb yekê vegerînê mêzekin remzê Mesîh di Obedye de wow wow en necat ji bîr nekin rizgarbûn a didiyê Pîrozî, El-Qedase, çi dibî? Wa emma Cebel Sihyûn fetekûn aleyhî nece we yekûnu muqeddesen yanî bikûn muqeddes yanî qedasê. El-Qedasê. El-Qedasê. Heva em li ku dibînin? Di Koronsos el-Ûle do. Koronsos el-Ûle. Sahî şeşê. Û adedî dew yekê. Korinsos el-Ûle şeş dew yek. Çi dibî? Em ser çi dan qedesê? Ve hekeze kâne unâsun minkum. Yanî di gunehê de bîn. Ji ber ku berî wê dibî şettamûn, temma'ûn nizom çi. Paşê dibî çi? Ve hekeze kâne unâsun minkum lakin igteseltum bel teqeddestum. Mêzeke bel teberrertum bi çi? Bi ism Reb Yesû el Mesîh. Haleluya. Êdî a yekemîn rizgarbûn, a diduan pîrozî, a sisiyan paşman. Çi ye em hesê paşman yanî tu çi şûn xwe dihêlê? Tu dimirê, tu mîras ji qiçikê xwe re dihêlê. Paşman. El mîras. Seki çi dibî? الميراث di ededî de û heftê de temam dike, Wa emma cebel Sihyûn fetekûn aleyhî necah we yekûn muqeddesen we yerith beyt Yaqûb muwarîthîhim û di ededî de û nihê we yerith ehl cenûb cebel Îso we ehl sehl Filistînîn we yerithûne bîlad Efrayim we bîlad Samîre we yerith Binyemîn Cil'ad we sebî hâze ceyş min benî Îsraîl yerithûne lezîne hum min Ken'an Îla sirfa, sirfa yanî li Seyda, heta Seyda, sirfit Seyda yanî heta Libnanêkê bigînin. Îla sirfa we sebî Orşelîm ellezîne fî sefaret yerîsûne mudun cenûb. Yanî ne bes ez ê rizgar bibim, ne ez ê bes pîroz bibim, lê ez ê paşmanê xwe jî bistînim, ez ê mîrasê xwe jî bibim. Mîras. Mîras. Heva em ê li ku bibînin? Di Xelatiyê de. Min re herin Ehdê Cedîd, Xelatiyê. Xelatiyê, Ishahî çarê û ededî heftê. Xelatiyê çar heft. Seki çi dibî? Îden leste heva ji te re ye. Heva ji însanî îman kirî ye. Îden leste Ba'd abden bel ibnen we in kunte ibnen fewarith lillah bil mesîh. Haleluya. Fewaris lillah bil mesîh. Û di Rûmiyê de mira hen Rûmiyê Risalet Rûmiyê sahî heştê Rûmiyê heşt dew heft. Sekt çi dibîn? Fe in kunne ewladen fe innena werathe eydan werathet Allah we warithune ma'al Mesîh. Yanî ez û te em mîrasê Mesîh ne. Her yek ji me mîrasê xwe heye. Bovkê te, dêkê te, kolkê te mîras ji te re hiştî. Ê me jî em kê mîrasê xwe ji Xwedê bistînin. Mîras, êdî niqteyekê rizgarbûn. Ez û te em kê rizgar bibin. Ê di duwan pîrozî, piştî ez rizgar bibim, ez kê pîroz bibim, yanî ez kê xas bim ji Xwedê re. El-qedase yanî texsîs. Yanî ez kê ê Xwedê bim. Yanî wextê noko birokê min derket derve û îlan kir birokê me rêber û qesîs xêr e hevlo xwe texsîs kirine. Xwe teqdîs kirine. Êdî a yekemîn neca, pîrozî, a yekemîn rizgarbûn, pîrozî, paşman, el-mîrath. A çarê serfirazî, el-nusra. Di ku de em dibînin vê tiştî? Sek çi dibî? El-nusra, di ededî de û 80 de. El-nusra. Û ji bîr nekin, Yeqûb bindest bû. Edûm tim hicûmî gênde dikir. Çi dibî? Ve yekûn beyt Yeqûb naran. Yanî ne ma zeîf e. Ve yekûn beyt Yeqûb naran ve beyt lû Yûsif lehîben ve beyt Îso qeşşen. Feyuş'ilûnehum ve ye'kulûnehum ve la yekûnû baqin min beyt Îso lêş? Li'enne Rebbe tekellem. Ve la yekûn baqin li beyt Îso. Xelas. Û fe'len jî we bî. En-Nusra. En-Nusra, serfirazî. Em herin peymana nû. Ehd-i Cedîd. Ehd-i Cedîd, Koronsos Taniyê. Ishahî di diyê. Û ededî dew çorê. Welakin Koronsos Taniyê di du dew çor. Welakin şukran lillah ellezî yeqûdena fî mewkib nusretîhî fil mesîh kulle hîn ve yuzhir bina raîhet marîfetîhî fî kull mekan. Nusra, serfirazî. Dema ku ez û te em vedigerin cem Xwedê, Xwedê vê tiştan me re dike. A yekemîn rizgarbûn. Ji bo em ji bîr nekin. Rizgarbûn, necat. A di duwan pîrozî, el-qedase. A siyan paşman, el-mîrath. A çaran serfirazî, el-nusra. Ê toliyê, wextê Xwedê êkê min û te rizgor bike. Êkê min û te min û te me pîroz bike. Êkê min û te paşman êkê bi me dê. Û êkê me serfiroz bidê me, toliyekê me çi bike? Êkê me istixdam bike. Axir jî el-istixdam çi dibî? Sekin di ededî 21ê de ve yes'ad muxallasû muxallisûne ala cebel Sihyûn liyedînû yanî Xwedê kê te istixdam bike manê te îdo nebike miletê din. Xwedê te kê te istixdam bike. Ji ber vê yekê em derkevin derve em milet re bibîn. Heger hûn netên cem Xwedê, Xwedê kê we îdo nebike. Cehenem vekirî ye û heye û heqîqetik e û eger tu bibî na, heye. Heqetik e. Ez û te em kê milet û îdo nekin. Xwedê kê te istixdam bike. Xwedê yekê min istixdam bike, yekê te istixdam bike. Manê tu miletê jî îdane bike û tu zanê wextê tu diherê cem hevalê xwe, cem birokê xwe, cem meriyê xwe û tu Mesîh didê wî û tu vî re dibî haş xwe hebe û xwe re bi te dikenê. Xwedê bi te re bî rind leyn tu gêndê îdane dikî. Naxwe tu gêndê îdane bike, royê tolî ekî gêndê îdane bike. Çiqo xweş e. Ve yes'ad muxellisûn ala cebel Sihyûn liyedînû cebel Îso. Yanî vanit ji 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 miletê Edom direvîn hew nake gêndo sicdor derxînin. Heva em ê ku bibînin heva emreke ji Mesîh. Ji Mirqos 5 Mirqos 5 dew nehe Mirqos 5 dew nehe çi dibî? Wextê yekî dîn hebû dibî we taleba îleyhî Mirqos 5 dew nehe Yekî dîn piştî ku Xudan wî çêkir, wî şîfa kir, qenc bî, hat êkê pê gêndi were, êkê here cem Mesîh. Mesîh vê roj got çi? Felem yedahu Yesû bel qale lehu izheb. Êkê wî îstixdam bike, izheb île beytek we île ehlek. Herin malê xwe, herin miletê xwe, herin gundê xwe, herin eşîretê xwe. We exbir. Kem sana'a bike Reb we rehemek we exbir kem sana'a bike Reb we rehemek. Hiro piş Rîsaletê Abedya Xwedê bi te re den dike birayê min xwişka min di pênc nuqta de. A yekemîn bi te re dibî ez kê te xelas bikim, En-necat, rizgarbûn. Ez kê te ji agirê cehennemê xelas bikim. Ez kê te ji dûrbûna min xelas bikim. Piştî ya te xelos bikim ekê te pak bikim. Ekê te pîroz bikim. Ekê te pak bikim. Manî tu bibe ê min. Û piştî te pak bikim û tu bibe ê min ekê milkê xwe bidim te. Ekê milkê xwe bidê te. Û piştî milkê xwe bidê te. Kê bi te re wî tu ser ket. Tu serfiraz bû, tu intisar bû. Wê kê bi te re wî niha jî dakev meydanê. Dakev meydanê ez te istixdam bikim. El-necat, rizgarbûn. El-qedase, pîrozbûn. El-mîrath, paşman. El-nusra, serfirazî. Ê toliyê istixdam. Carek din, carek din. 5 nuqta. Hevna rumuz el-Mesîh fil-Ahd el-Qedîm fi Sefr Ubedye. A yekemîn en-necat. En-necat, rizgarbûn, azadbûn. A duduyê, a duduyê pîrozî, el-qedase, Xwedê kî te pak bikî. A sisiyê el-mîrath, piştî Xwedê te xelos kir û te pak kir, te teqdîs kir, êkê milkê xwe bi te dê, el-mîrath. Ê çorê el-nusra, piştî milkê xwe da te, bi te re îlan kir tu bi ser ket, tu serfiraz bû. Û ê toliyê el-istixdam, Xwedê kir bi te re bî dakev meydanê û here navê min bela ke. El-necat, kam min re bêje, el-necat, el-qedase, el-mîrath, el-nusra, el-istixdam. Em bi kurdî jî bêjin? Em bi kurdî jî bêjin. Rizgarbûn, pîrozbûn, paşman, serfirazî, bikar anîn. Xwedê kê te bi kar bînî. Xwedê kê te istixdam bike. Xwedê kê te istixdam bike. Xwedê kê te istixdam bike ji geliyê wî re, ji miletê wî re. Manê te miletê xwe derxînê ji kortê, manê navî miletî te, manê navê Kurda û manê navê Kurdistanê ji ser erdê Xwedê nehelê wek Edom. Emîn. Emîn. Were em serê xwe daxînin. Were em serê xwe daxînin. Were em serê xwe daxînin xwişk û birayê min. Were di vê wextî de birayê min, xwişka min, xaka min, birakê min. Îro Xwedan bi te re deng kir. Tu zanê bi her yekî re ji me, her yekî berî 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 her tiştî bi min re deng kir û bi te re deng kir. Heva ne dengê me bî, heva dengê Xwedê bî. Heva ne gotinê me bî, ji ber ku gotin cem min tune ji we re. Heva gotinê Xwedê bî. Heva gotinê Xwedê bî, xwişka min, birayê min. Heva gotinê Xwedê bî, da ku ez û tu em vegerin Xwedê. Da ku ez û te em vegerin Xwedê û em ser vê erdê Xwedê em bimînin û em bisebitin. Û ne wek gelê Îsraîlê em li xwe biheyrin û bi hebîna û bi milk, lê em bi navê Xwedê biheyrin û em navê Xwedê bela kin û em gelê xwe rizgar bikin. Em gelê xwe ber rizgarbûnê bînin. Em gelê xwe ber rizgarbûnê bînin, ber xelosbînê bînin, ber navê Xwedê bînin. Birayê min, xwişka min û her yek niha gul me dinê. Ji bîr neke, ez û tu. Em ji Edom ne çêtir in. Lê eger em venegerin ba Xwedê, ne dûr e em wek Edom bin. Ne dûr e. Ji ber vê yekê werin em tobe bikin. Ez hez dikim ana em tobe bikin. Tobe bike di dilê xwe de. Tobe bike xaka min, birayê min, dayika min, bavê min. Tobe bikin. Mumkîn tu bêjim ma min çi kirî, min tişt nekirî. Zanibit em pozbilind in. Tu zanî dema ku tu dibêjî min tiştik nekirî heva kibriye. Wextê tu dibî min tiştik nekirî heva kibriye. Tûbe ke bi ya Xudan. Ez tûbe dikim. Ji ber kibriye ê xwe. Ez Xudan, ez. Ya Xudan ez tûbe dikim ji ber kibriye ê xwe. Ji ber pozbilindiyê xwe. Û ji ber kibriye ê miletê min, gelê Kurd. Ey Xudan. Ey Xwedan! Ey Xwedan! Were! Were ey Xwedan me vegerîne hembêza xwe! Xwedan bila tobeta me, bila jovaniya me sedemik bê, sebebik bê da ku em vegerin hembêza te ey Xwedan! Xudan em gelek gunehkar in. Em gunehkar in Xudan. Em bi sûc in Xudan. Xudan lêborînê li me bike. Xudan lêborînê li me bike, li gelê Kurd bike. Xudan bide me. Em ne wek memleketê Edom bin. Lê Xudan em wek Aqûb bin. Wek Îsraîl bin. Em vegerin hembêza te Xudan. Em vegerin hembêza Mesîh. Zanibe Xwedê destê xwe vekiriye. Eger tu sûcê te hene, tu gunehkar e, borê te giran e, eger te pir guneh kirine û tu dibî fîde tune ye, zanibe Xwedê niha destê xwe vekiriye û te re dibêje, Werin ba min, ey hemûyî westiyay û bargiran, ez ê rehetiyê bidim we. Werin ba min. Werin em vegerin Xwedê. Werin ne em ji Xwedê birevin, lê werin em vegerin Xwedê. Werin em vegerin Xwedê. Xwedê niha di nav me de ye. Dengê me dibîsê, qêrîna te dibîsê. Bang ke Xwedê, bang ke bêje ya Xudan ez tewbe dikim. Ez vedigerim cem te. Xudan peymanek nû ehdek ecer ez bi te re distînim. Hir û derketinê te ji vir hûna ehdek ecer bê, ehdek ecer bê. Eger te soz dabîn Xwedê û te xayînetil Xwedê kiribin, eger te tiştên bi Xwedê re gotibin tikê bike û te nekir, eger tikê werê cem Xwedê û tu tu natê, tu ditirsê, tirs heye dilê te de, hir û tobe bike, bêje ya Xwedan, ey Xwedan, ez jovaniyê dikim, ez tobetê dikim, vaye ez vegerim hembêza te, vaye ez vegerim hembêza te ey Xwedan. Xudan ez limêj dikim. Bi navê Xudayê min û pîroz Îsayê Mesîh. Xudan were destê te î pîroz li ser gelê Kurd be û Xudan ka gotinek bêje ji bo gelê Kurd Xudan. Gotina rizgariyê Gotina pîroziyê, gotina paşmaniyê, gotina serfiraziyê, gotina bikaranînê ey Xudan. Were Xudan, were Xudan me destê xwe ji te re rakiriye, were vê tiştî bibîne cih Xudan. Ku em bibînin Xudan, gelê Kurd, gelê me yê Kurd Xudan, rizgar dibin Xudan, rizgar dibin Xudan. Rizgar dibin bi hatina wan cem te Xudan. Bi hatina wan cem te Xudan. Te spas dikim bavê min, te spas dikim Xudan. Zor memnûn im Xudan ji bo vê hezkirina te ji me re, ji gelê Kurd re Xudan. Bi navê Xudan Îsayê Mesîh. Amîn. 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 Ala fikra qesîs ez dixwazim te teşcî kim. Saet çaro ber destî sivê ez rabîm ke enî min heyş saet xew kirî û bi qelemî sûr bibî min çi yazmîş kirî Necat, Qedesê, Mîras û hîn yek zêde jî. Ino ruhî pîroz beyt Yaqûb yekûn nar. Saet çoro min yozmîş kirin, min got ku qesîs bîr kir ez ê deng kim. Bes qesîs ji bîr nekir. Kam rabin pê bisekin. Em kê rêber wer vir, qesîs were, qesîs were. Wek qesîş şûre kir, bi birakî xwe re bibe em mutekebir im. Ebter dibêm ge kibriyayet min de heye em mutekebir im. Qesîs Valentîn. Saet ji ba'dîna ye, ew tişt ku bûne. Rêber em mutekebir in, em îtîraf dikin. Ka em bi derê bisekinin û em timî destî hevdir ro dikin, ne hefte hefte. Em dixwazin nemûzec bin, em jî, qesî siwer bi derê. Ka em destî hevdir rokin bone û em bi xokê xwe re, birokî xwe re bibêm ez pûzbilind im. Em mona lê biner qesîs qusûrê me av kin. Ge rêber qesîs Mistefa qusûrê me av kin. Em bi hev re bibên qusûrê me av ke. Ge wekî Îso min tu istiqbal nekir ew ne bûş min. Ka em manokî li mê kin. Ya Reb em xwe dikin nav destî te. Em ke kenîse tên pişê te. In kan li Libnanê yan li Sûriyê ya li Şerq el Ewsat em dibên wek Nehemî el mê kir û wek li viderê Reb em mê dikin ya Reb necat bes bi tenê xelasbîn bes bi te tenê. Ya Reb qedesê bes bi te ye. Mîrasê me bes bû. Ruhî pîroz tu agirî xwe di hundir me de vêxê, wek dibê agir e, bêt Yeqûb agir e. Û lehîb, ya Reb lehîb, hilmê wê jî heye. Vê hilma herê Kobanê û Efrîn û Qamişlê û Serîkaniyê û çar parçe Kurdistanê em lê dikin. Em bi hev re hatine ya Reb em dibên Em hatine pişê te û em îtîraf dikin ya Rab. Me pir cara bi heqî birokî xwe, heqî xokê xwe, heqî hevdi em şaş bîn. Me nehişt em derbas bin di erdî hev re wê îşte em tên pişê te. Ji ber miletî xwe bi wek Nehemya dagirî û got, Ez û şe'bî xwe bi heqî te şaş bîn. Vê sibê em dibên em û miletî xwe bi heqî te şaş bîn. Em ê dikin ya Reb em bibînin serokêt me Kurd jî destî hevdi ro dikin û destî hevdi bilind dikin û em bibînin hîn kenîsêt Libnanê em bi hev ro kom dibin û bi hevdi ro navî te bilind dikin û pîroz dikin. Keramet û rimet werê ji te tenê re herdem û herwext bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz şe'bî Xwedê dibe. Emîn, emîn, emîn. Û bi rastî yimkin heva bîya adet ino gi teşûrik bir telefîn ki kibriyayê xwe dayê. Kibriyayê xwe ez û te bi dayên û em telefîn xok bi rokê xwe kin. Nimetê Îsa Mesîh, hezkirinê bavkê me li ezman, quwetê Rihê Pîroz bi we re bê, ji niha û heta dawiya dinyayê. Ê mihtac mêkirinê ne, Kerem kin em jê re li mêkin ê kê herin qehwe heye bes yawaşa dengî kursiyê. Emîn dengî kursiya î dixwaze em li mêkin pêş de werin. Qesîs li vir in ê ji we re li mêkin. Xwedê we.